Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiye em gihane sûretê Mumtehîne. Sûretê Mumtehîne destpêka wê ji ayeta yekê înşallah em ê dest pê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Er-Rehman yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bê û çi kafir bê. Çi însan bin, çi heywan bin, cin bin, şeytan bin, melaîket bin ferq nake. Allah Teala nîmetê xwe, qenciyê xwe yanî rehma xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm mana wê ev e ku roja qiyametê Allah Teala rehma xwe li bawermendan, mislimanan, ehlê îmanê dike lê rehma xwe li kafira nake. Xezeba xwe li kafira dike, kafira dike cehenemê de. Er-Rehman yê vê dinyayê û Er-Rehîm yê ku li axiretê yanî rehmê dike. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîne, gelî bawermenda, la tettexîzû eduwî we eduwekum ewlîyaa Neyarê min û neyarê xwe Ji xwe re nekine welî, serok, mezin, sirdaşt, alîkarvan. Tulqûne îleyhim bilmeweddetî hûn diçin xwe digihênine wa, welo hûn hej wa dikin, samîmiyetê didine wa, navbera xwe û wa de hûn antlaşma çêdikin, hûn samîmiyetê girê didin, hûn wilo xwe bi hevdû ve hejêkirinê çêdikin, wilo nekin. Neyarê min û neyarê xwe. Yanî kafir. Kafir neyarê Allah Teala ne û neyarê me bawermend e, neyarê mislimanan e. Divê ku em neyarê xwe nekine dost, nekine serok, nekine pêşîvan, nekine rehber ji xwe re. Bê çawa Allah Teala divê wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin. Mezin nehî dike, yasax dike. Dibê xwe nêzîkî zinayê nekin. Bê çawa Allah Teala dibêje Eraqê venexwin, bê çawa dibê zulmê nekin. Eynî wilo dibê neyarê min û neyarê xwe nekine dost ji xwe re, nekine serok, nekine pêşîvan, nekine alîkarvan. Di ayeteke din ê de Allah Teala dibêje La tette ya eyyuhellezîne amenû gelî ehlê îmanê la tettexîzul yehûde wen nesara ewliyaa Divê Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok, nekine mezin, nekine alîkarvan. Ê ka niha va dewletê Rojhilata Navîn goye divê misliman in. Ya û şertê îslamê çi ya? Divê ku kafira ji xwe re neke serok û mezin. Ê ka mezin îro dewletê Rojhilata Navîn hemû çi dikin? Di binê NATOyê de ne, di bin Birleşmiş Milletler de ne, qanûnê Ewropayê, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzma wa, sosyalîzmiya wa anîne nav xwe de pêk tênin. Partiyê wa yê siyasî hemû layîqliq in, hemû demokrasî ne, hemû komunîzm in. Yanî bilmêcê tenê tu nabê misliman. Wala min mêj kir îdî temam ez misliman im. Îdî ê nezanê cahil jî ya wan dibê filan kesê ya li mêj dike. Ê yaw yaw li mêj bikê çi ye li mêj nekê çi ye. Layîqliq û demokrasî îtaata Ewropayê qanûnê ku xwestina qebûl dike keyfa xwe ji wan qanûna re tênê. Ê ka îdî wê çilo bê misliman. Divê neyarê min û neyarê xwe nekine serok û mezin. Hal û hal wa ji xwe re nekine pêşîvan û êdî hûn xwe bigihên newa hûn samîmiyetê û hejêkirinê bidine wa û weqed keferû bîma caekum minel heqî û hal û hal. Bi vê heqiya ku ji we re hatî yanî bi vê Qur'ana ku ji we re hatî bûne kafirê bi vê heqiyê. Bûne kafirê bi vê Qur'anê. Ya vê Qur'anê qebûl nake. Vê Qur'anê, vê heqiyê, vê anayasayê qebûl nake û hûn diçin we dikine serokê xwe û mezinê xwe bi çi re çêdibêyî? Ya wane di dewletekê de ba. Ane got tu di dewletekê de bî. Got tu qanûna wê dewletê qebûl nekî. Ew dewlet wê qedroa xwe dê te. Na, wê bê tu neyarê min î ez qedro nadime te. Hetî tu qedro de jî bê wê te ji qedro bavêjî. Memûrtiyê nadê te. Qaymaqam û walîtiyê nadê te. Rutbe û madalya û odula nadê te. Ya ma insanek Got bê neyarê min e wê çilo vana bidî da. Dewlet dibê ev ê he neyarê min e. Ya hûn çima neyarê Allah Teala û neyarê xwe? Allah Teala dibê kafir neyarê min in û neyarê we ne. Wa ji xwe re nekine serok, nekine mezin, nekine alîkarvan. Çima hûn wa dikin alîkarvanê xwe? Çima her yekê ji we pey partiyekê ketiye? Partiya ku dînê Allah Teala, qanûna Allah Teala qebûl neke. Vê Quranê ji xwe re neke referans. Vê Quranê neke rehber. Herê qanûnê Ewropayê, dinyayê layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wa bêne çawa û terefdariya wa partî û dewleta dikin? Heke tu misliman î dibê ku partî û dewleta ku îslamê ji xwe re rehber, şerîet û anayasa qebûl neke, dibê ku tu jî raya xwe nedî û terefdariya wê nekî û alîkariya wê nekî û propaganda wê nekî. Ew partiya ku Quranê qebûl neke çi lazê wê qebûl ke? Îro partiyê dinyayê, dewletê dinyayê hemû jî eynî ne. Wê ji xwe re qebûl nakin. Yuxricûne resûle we iyyakum Evan kafira Resûlê min Muhammed jî û we jî derdixin ji welatê we we derdixin ji bo çi? En tu'minu billahi rabbikum Got we îman aniye bi wî Allahê ku Rebbê we ye. In kuntum xerejtum cîhaden fî sebîlî we ibtîgaa merzatî. Heger hûn derketina ji boî cîhada di riya min de û ji boî taleb û daxwaziya riza min, heke we ji bo wilo hûn derketine di naxwe va neyarê min û neyarê xwe, wa nekine dost û mezin û alîkarvan ji xwe re. Fêm bû? Yanî gelî bawermenda, heke hûn ji boî cîhada di riya min de û ji boî riza min hûn derketibin, Naxwe va kafira neyarê min û neyarê xwe nekine serok, nekine mezin, nekine pêşîvan, nekine rehber. Ya ev 200 sala dewletê Rojhilata Navîn çûne qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wan îne. Neydi were safî ke. Neydi were û safî ke. Tusirrûne îleyhim bil meweddetî. Hûn dikin bi dizî, hûn hejêkirina xwe ji wan re hûn diyar dikin. Wa ene a'lemu bîma axfeytum. Ez çêtir dizanim bi tiştê ku hûn diveşêrin we ma a'lemtum a'lentum û tiştê ku hûn eşkere dikin. Wa men yef. Li ser Mislimana lewra Misliman ji bo ku dewletê wan nînin, milet jî piçikî Misliman e, bê serî ne, bê mezin in, bê xelîfe ne, bê serok in. Îro kafir neyartiye vî miletê Misliman dikin û destê xwe dirêjî wan dikin bi her hawayî bi zulmê. Ayda wana zulmê kin wê bakine va dewletê Rojhilata Navîn ê di binê NATOyê de yê bê wîn ji we nearî ma, mecbûr diçin arî wa dikin. Ê ka tu Misliman bûyî? Tu çima Amerîka di bakê te dibê were ez ê li filan dewletê xim tu jî were arî min. Eskerê xwe bişêne arî min, hevalanê xwe ji min re veke, lîmanê xwe ji min re veke. Lîman. Ê çilo çêdibê? Û weddû le tekfurûn û wê bixwazin ku hûn jî bibine kafir. Bê çilo kafir in wê xwazin ku hûn jî bibine kafir. Len tenfe'kum erhamukum wela ewladukum yewmel qiyametî. Ne eqrebayê we û ne zarê we roja qiyametê menfîetê nadine we. Yanî roja qiyametê eqrebatîtî, mirovatîtî, xweyîtî, dêwbav û biratî filan, zar û dêw weled feydê nadin. Û yefsîlu beynekum û roja qiyametê wê we jev safî bike. Belê. Yanî heger ew eqrebayê wan ne misliman bin, avana tu feydê nadine wan û hûn jî nikarin tu feydê li wan bikin. Awana wê hene cehennemê û nê çine cennetê. Wê Xwe Teala we jev safî bike. Fêm bû? Yê yê mislimana bişêne cennetê û kafira bişêne cehennemê. Û Wallahu bîma te'melûne basîr muheqeq tişta ku hûn dikin Allah Teala dibîne, pê xeberdar e. Gelî temaşevanan êdî ayeteke zehf balkêş. Axleb gelek cara tê pirsîn. Evan kurmanciyê me dipirsin bê ma Îbrahîm pêxember kurd e an ne kurd e. Dibê Hezretî Îbrahîm kurd e. Pêxemberê Allah Teala Îbrahîm pêxember dibê gelo kurd e yan na. Heta zafê wa dibê kurd e jî. Û dibê ku kurd jî bê. Ana kurd e ne kurd e em nizanin. Dibê ku kurd jî yan dibê ku kurd jî bê yanî. Dibê ku kurd bê. Yanî êdî Îbrahîm pêxember kurd bê ne kurd bê ew ne muhîm e. Ya muhîm ka Allah Teala behsa wî çilo ji me re kiriya ku em Îbrahîm pêxember ji xwe re bikine nimûne, em bikine ornek. Ka em ê bê Allah Teala behsa Îbrahîm pêxember çilo dike. Divê qed kanet lekum uswetun hesenetun. Muheqeq ji we re ji we re heye nimûneyeke herî spehî, nimûne, ornek, mînakeke herî xweşik. Di kê de? Fî Îbrahîme wellezîne me'ehu. Di Îbrahîm de û yê ku pê re bûn, yanî yê ku pê re îman anîbûn, nimûneyeke herî spehî û xweşik heye. Allah tenê bênin. Yanî heta ku hûn îmanê bi Allah Teala tenê newênin, hûn Allah Teala tenê ji xwe re nekine îlah, hûn îbadet û teslîmiyetê hûn ji Allah tenê re nekin, hûn ji xêrî Allah hûn herin ji hinek serok û mezin û pêşîvanê xwe re weke însan ne weke xwe re hûn taetê bikin, em û hûn ne tiştekî hev in. Em kafirê bi we ne û di navbera me we de kîn û buxd û neyartî heye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, maşallah, maşallah. Ji gelê xwe re got ha qewmê xwe re. Naxwe gava qewmê te jî bê, miletê te jî bê, aqrebayê te jî bê, dê û bavê te jî bin, birayê te jî bê, hûn ji eynî dê û bavî jî bin, hûn ji eynî malbatê jî bin, hûn ji eynî gundî bin, hûn ji eynî bajarî bin, Hûn ji eynî herêmê bin, hûn ji eynî miletê, zimanê eynî jî bin. Gava îbadet ji xeyrî Allah re bikin, yanî qanûna Allah Teala qebûl neke, zidê qanûna Allah Teala herê qanûn û nîzameke din li xwe bênê, heqê hakimiyetê û yönetimê ji xeyrî Allah bide însan ne weke xwe. Yaw dibê ku eynî weke Îbrahîm em jî cewaba wî bidin, em jê re bêjin, em bê heyra em ji we bêrî ne, eleqa me we pev tune ye, em ji we qut. Em kafirê bi we ne û em nêbere me we de neyartî heye. Xilas. Îbrahîm ji qewmê xwe re û ji bavê xwe re wilo got. Bavê Îbrahîm jî îman nanîbû, ji bavê xwe re wilo got. Di Îbrahîm de nimûne heye ji xeynî a vê gotinê. Ez di vir de hûn Îbrahîm nakin nimûne. Îlla qewle Îbrahîma, îlla ew gotina Îbrahîm li ebîhî ku ji bavê xwe re gotibû, la estexfîrenne leka. Îbrahîm ji bavê xwe re gotibû, ez ê ji te re îstixfara bikim, daxwaziya efwa gunhê te bikim ji Allah. La estexfîrenne leka. Di vir de hûn Îbrahîm nakine nimûne. Lewra çê nabe ku em dua ji kafira re bikin. Bavê wî kafir bû, îman neanîbû, îbadet ji Allah re nedikir, ji xeyrî Allah îbadet ji hineke dî re dikir. Gotibû ez ê ji te re îstixfara bikim. Lê gava ku êdî xuya bû, Govaye bavê wî kafir e û neyarê Allah Teala ye, êdî jê re dua jî nekir. Heta hingî Allah Teala negotibû. Me de suretê Tewba ayeta 112, 113 û 114 a. Dibê ma kane linnebiyî çê nabe ji pêxemberekî re û wellezîne amenû jê ku îman anîn re çê nabe. Got en yestexfîrû lilmuşrikîna. Yanî pêxemberek û ehlê îmanê çê nabin ku îstixfara ji muşrika re ji kafira re bikin. Welew kanû ûlî qurba, welew ew muşrik, welew ew kafir aqrebayê wî jî bê. Min ba'dî ma tebeyyene lehum ennehum ashabul cehîm. Piştî ku beyan bû ku hevalê cehennemê ne, yanî li ser kufrê mirin, li ser şirkê mirin. Însanê ku li ser kufrê bimire, em 100% zanin ku ew hevalê cehennemê ye. Çê nabe em be ya Rebî tu wî efû bike. Çê nabe em be ya Rebî rehma xwe lê ke. Însanê kafir ku aqrebayê wî jî bê, bavê wî jî bê, birayê wî jî bê, kî jî bê, birayê wî jî bê gava mir û li ser kufrê bimire, çê nabe tu be ya Rebî wî efû bike û cihê wî cennet bê. Êkê bê pane vayê Îbrahîm, Îbrahîm ji bavê xwe re dua kiribû. Ana Îbrahîm pêxember ji bavê xwe re dua kir û bavê wî jî muşrik bû, kafir bû. Êdî Allah Teala behsa wê dike. Dibê wa ma kana îstixfaru Îbrahîme li ebîhî illa an mewîdetin. Ewa ku Îbrahîm ji bavê xwe re dua kirî, daxwaziya efa guneha kir, goya Rabbî Tu gunehê bavê min efû bike, ew sozek jê re dabû, Wa illa an mew'idetin we'edeha iyyahu. Jê re sozek dabû, gotibû, Tewbe bike, ez ê efwa gunehê te ji Allah Teala bixwazim, ez ê bê ya Rebî gunehê wî efû bike. Deqe ne teşwîqa wî çêke, yanî tu îmanê bêne, ez ê dua bikim ku Allah Teala va gunehê te yê borî efû bike. Lê neanî, îman neanî, bavê wî îman neanî. Ê felema tebeyyene lehu, çi zemanê ku ji Îbrahîm re eşkere. Hew gava dimirê dibê rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê. Hew çê nabê. Ey Misliman tu nikarê bêjê wilo yaw tu nikarê wilo bêjê yaw. Ha ji xwediyê wî yê sax re bê Xwedê sebrê bidê wa. Xwe Teala sebrê bidê we tamam. Serê we sax bê Xwedê sebrê bidê we. Lê nebêje ji wî miriyî ware bê Xwedê rehma xwe lê kê cihê wî cennet bê. Yaw tu dimêzênê diva ev çend heb sayfê TikTok sayfê Facebookê hene meşhûr in yê vê herêma me ne hewce ez navê wa bêjim. Li vê herêma me Kurda çend heb sayfê wilo mezin hene taqîbçî û şopînerê wa bi sedhezaran e. Gava li wê herêmê yekî fileh yekî êzîdî dimirê, tê fotrafê wî anîne dayîne serê û got Xwedê rehma xwe lê ke û cihê wî cennet bê. Yaw yekî misliman çawa dibê Xwedê rehma xwe li wî kafirî bike yaw? Çê nabe yaw? Hizina ayet suretê Tewbe 113 got çi? Got çê nabe ji pêxemberekî re û ji mu'minekî re Yan yekî got bê ez îman min aniya, çê nabê ku îstixfara ji muşrika re bikê welew aqrebayê wî jî bê. Mesela apê pêxemberê me, apê pêxember aleyhissalatu vesselam îman neanîbû mir, pêxemberê me nikarîbû ji apê xwe re dua bike. Pêxember nikarîbû bê ya Rabbî apê min Ebû Leheb bike cennetê de. Ebû Talib. Ebû Talib apê pêxember bû mir, îman neanî, pêxemberê me jê re dua nekir, nikarê dua bike, Allah Teala yasax kir. Got heqê pêxemberekî nîne ku dua ji muşrika re bike piştî ku li ser kufrê mir. Piştî ku bû ji hevalê cehenemê. Çê nabê tanê ser qebra wî bisekinê. Mesela ayeteke din ê jî divê derheqê de gelî temaşe vane yaw gelî Misliman heke û Misliman xweşî guhê vî tiştî guhê xwe bidinê de. Suretê Tewba ayeta heştê Suretê Tewba ayeta heştê Divê îstexfîr lehum ew la testexfîr lehum. Ya Muhammed, evan kafirê munafiq ê ku bi devê xwe digot misliman im û bi te re nehatine herbê û bi virra êdî mazereteke xwe çê kirin. Evanê kafir çi tu ji wan re dua bikî çi tu ji wan re dua nekî. In testexfîr lehum seb'îne merre, tu heftê carî jî ji wan re dua bikî felen yexfîrallahu lehum. Allah Teala wan efû nake yaw. Tu ji wan re dua bikî Allah Teala wan efû nake, tu heftê carî jî dua bikî Allah Teala wan kafir efû nake yaw. Çima zalike bi ennehum keferû billahi we rasûlîhî. Bûne kafirê bi Allah û Resûlê wî. Kesê ku Allah qebûl neke, Resûlê wî qebûl neke, Pêxemberê wî qebûl neke ew kafir e. Allah Teala wî efû nake. Wallahu la yahdil qewmel fasiqîn. Allah Teala qewmê fasiq ê kafir hîdayet nake. Û 84 de Rabbê Alemê dibêje çi? Ve la tusallî ala ehedin ala ehedin minhum mata ebeden. Yekî ji va kafira ji va munafiqa bimrê ti carî neçe li ser mêj neka, mêja cenazê li ser neka ve la tequm ala qebrihî û li ser qebra wî jî nesekina. Însanekî kafir got bimrê em li serê li mêj nakin û em li ser qebra wî jî nasekinin. Innehum keferû billahî Ava Ya Rabbî me neke îmtîhana ji vayê kafir re. Yanî ku îdî avanê kafir zora me bibin. Deqene îdî bê wela naxwe ya me heq a. Wextê ku avê kafir zora me bibin wê bê naxwe ê me heqtir a. Ew e batil in. Ma niha muslimanê niha ne wilo ne ên nezanê cahil halo li qeweta kafira dimêzênin sîlahê wa teknolojiyê wa sinetê wa dimêzênin ya dibê qey naxwe dînê kafira rast a. Li welatê goyê navê wan musliman in, li welatê Rojhilata Navî dimêzênin navê wan navê musliman e lê ta eleqa wan bi îslamê pe be tune ye û di welatê wan herb û kuştin û pevçûnk û nexweşî ye. Êdî dibê naxwe qey dînê îslamê ev sûnc sûncê dînê îslamê ye, dînê îslamê ne tiştekî xweş e. Kuro ma qey li Rojhilata Navîn îslam hakim e? Qey îslam li vê dê hakim e heta ku ev nexweşî derketiye? Na, îslam li vê dê ne hakim e. Dîsa qanûnê Ewropa li vê dê hakim in. Dewletê vê dê me ne bi qanûna Allah Teala, me ne bi vê Quranê yonetmiş dikin, me bi qanûnê Ewropa yonetme dikin. A di binê NATO Amerîka de ne, Birleşmiş Milletler de ne, Ewropa de ne. A di bin emrê wa de ne. Ê loma nî da bela tê serê me. Rabbena inneke entel ezîzul hekîm. Ya Rabbî muheqeq ti ezîz î, tî serdest î û tî hekîm î, xwedî hikmet î. Fehmo gelê temaşevanan. De haydê. Ey vanê ku hûn dibê İbrahim Kurd a, ser çava. Ha de kerem kin haydê. Te dibê İbra, İbrahim Kurd a. Tamam ser çava. Dibê ku Kurd e, ne ku em dibê ne Kurd a. Îş ne ew e tu bê Kurd a. Îş ew e tu wî bikê ornek. De haydê İbrahim ji gelê xwe re, ji aqrebayê xwe re, ji merivê xwe re, ji gundiyê xwe re, ji eşîra xwe re, ji miletê xwe re got ku em ê ji we bêrîna. Em we û dînê we nas nakin, vayê ku ji xeyrî Allah û ji wan re îbadet dikin, em kafirê bi we ne û navbera me we de neyartî heye. Ê radibin êdî avê wilo derdikevin dibe Îbrahîm Kurd a û qet Îbrahîm ser şopa Îbrahîm û nameşin. Hûn dibê layîqilq, hûn dibê demokrasî, hûn dibê komûnîzm, hûn dibê sosyalîzm. Dibê wela Kurd hemû birayê hev in çi misilman bê çi êzîdî bê çi filih bê. Ya weke tu dibê Îbrahîm Kurd e vayê Îbrahîm ji qewmê xwe re ji gelê xwe re ji eşîra xwe re got em ji we bêrîna em we qebûl nakin em qanûn û nîzamê we partiyê we qebûl nakin van îlahên we yê sixte qebûl nakin em û hûn neyarê hev in. Misliman tenê bawermend innemel mu'minûne ixwetun ê ku ehlê îmanê bê bi rastî mu'min bê ha em ne behsa va dewletê rojhilata navîn dikin evan dewleta ne dewletê îslamî ne mu'min bê mu'min birayê me ne xilas. Çi îngilîz bê çi fransız bê, got mu'min bê ew birayê me ye. Gava ne mu'min bê, ne ehlê îmanê bê, ew kurmanc jî bê, birayê me jî dê û bav jî bê, gundiyê me jî bê, eşîra me jî bê, aqrebayê me jî bê, ew ne birayê me ye û xilas. Bes seyîdî. Çênabe ya, her roj ez ê di va Facebooka de bînim, ez ê di va Facebooka de bînim, yekî ne musliman miriya, Deqene xwe bi wa bidine şîrînkirin, dilê wa ji xwe nehêlin, dibê cihê wî cennet bê. Yaw ma cennet malê milkê babê te ye gotin dibê cihê wî cennet bê. Ê ma cennet ya te ya. Ma çiftlika babê te ye got tu wî bêxiyê de. Allah Teala dibê ez wî nakime cennetê de. Ha ku Allah Teala gotiban ez ê kafira jî me cennetê. Hingî ser sira ser çava me nikarîbû bê bila neyêxî de. Ê Allah Teala gotiye ez nayêximê de. Allah Teala di kitaba xwe de di Quranê de gotiye, pêxemberê wî ji me re gotiye. Cennet li ser kafira haram kiriye, yasax kiriye. Cennet ne destê min de ne destê we de ye. Ne ez karim bê wela Filan kes wê çê, filan kes naçê. Ne tu karê bêjî. Bê Allah Teala kî gotiya me wê bêjin. Ê ku Allah Teala gotibê wê çê cenetê em jî em ê bê wê çê cenetê. Yê ku Allah Teala gotibê naçê cenetê em jî em ê bê naçine cenetê. Allah Teala dibê wê Musliman, bawermend, ehlê îmanê, muteqî wê çine cenetê. Ê em em ê vê bêjin. Ne got me ji ber xwe gotiya. Allah Teala dibê kafir naçine cenetê, ez ê wa bikime cehenemê de. Ê em jî em ê bêjin. Kafir naçine cehen naçine cennetê. Kafir wê hene cehenemê. Kî dibêje? Ne ez dibêjim. Ne dibê kafir naçine cennetê. Allah Teala gotiye îda jî gotina Allah Teala tekrar dikim. Di Quranê de gotiye. Laqad muhaqqaq kana heye lekum ji we re fîhim di vana da Ey ummeta Muhammed di Îbrahîm û hevalê wî de ê pêra. Uswetun hesenetun, nimûneyeke herî xweşik û spehî heye. Ji kê re? Limen kana yercullahe wel yewmel axir, ê ku rica Allah û roja qiyametê bike, yanî ji wê rojê bitirsê, ji Allah Teala bitirsê, bila Îbrahîm kê ornek ji xwe re. Wa men yetewella, kesê ku berê xwe ji va bizîvirênê, yanî kafira bike serok û mezin ji xwe re, fe innallahe huwel xenîyyul hemîd, Allah Teala zengîn e, îhtiyacîya wî mexlûqê wî tune ye û pesnî wî tê dayîn. Belê gelê temaşewana em ê li vê derê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ya ve hemd û pesn her jî Allahê re min û Rabbê alemê.